تانها رێکەفتنە باژارۆکێ تلرفعات بە فەرمی نەهاتی ئاشکارەکردن. لێگوهرتنên li ser erdê durost dibin, nîşanê didin ku beramberê kontrolkirina Rûsyayê ji bajarê Idlibê ra bajarokê tilrifat wê radestî Tirkiyeyê bibe. Bi berdewamiya bêdengiya civaka navdewletî derbarê hûrguliyên rêkeftina ku ji bo pêşeroja bajarokê tilrifat tê amadekirin, egerên bicîkirina vê rêkeftinê di navbera Tirkiyeyê û Rûsyayê de zêdetir dibin. Weka hatiye ragihandin, artêşa Rûsyayê çekên xwe yê giran ji wê deverê kişandina. Ew jî di demekî de ku tanha rejîma Sûriyê bêdeng maya û bi tenê çekdarên xwe birine navçeyê. Li gorî rêkeftinê bajarokê tilrifat wê ji aliyê Tirkiyeyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve were kontrol kirin û Tirkiye jî wê hin deverên Idlibê radestî artêşa Rûsyayê bike. Elî Muslim endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand bû ku doza bajarokê tilrifat yê ku di dema niha de dibin destê Rûsya û çekdarên rejîma Esed û Hesedê de ya, piştî civîna Vladimir Putin serokê Rûsya û Recep Tayyip Erdogan careke din bû dozeke sereke navbera Rûsya û Tirkiye da. Weka Elî Muslim daxuya kirin li gorî heftêgihiştina Rûsî-Tirkî hêzên Rûsya û tevaya çekdarên din wê ji tilrifat vekişin û bajarok wê radestî Tirkiye û grupên bi ser ve were kirin. Ew jî li hember tenazula Tirkiya ji beşekî ji hejmûna xwe li Idlibê da ku Rûsya û rejîma Esed çekdarên Heyet Tehrîr Şam ji nav bibin.